Bu yıl kuraklık vardı abi. Ee, ama sulu tarlalar iyi. Çiftçilerin yüzü gülüyor yani sulu tarlalarda. Ee, saman 1000 lira. Para karşılığında yapıyoruz biz bu işi. Hem biçiyoruz hem para veriyoruz hem saman üretiyoruz. Yani diyeceklerim bunlardır abi. Ez çiftçî me, ez xwediyê erdê xwe me, îro ez hatime erdê xwe diçinim. Ez erdê xwe diçinim, ê sûlî baş e, kaya wî jî baş e, werma wî jî baş e elhamdulillah. Îsal Xwedê Teala wê cem e keniya em çiftçî. Ê bîra wî tune yê werê ma genimî wî şewitî çê nebû. Ne genim jê hat ne verim jê hat. A wî elhamdulillah baş e, 700 e, 650 ê 800 jî dibîne heye, bela erdî wî heye, av bîra wî heye, av dide. Hûsila wî baş e îsal. Ka ji eynî sî wek genim e. Ji genim buhatir bûye ka. İnsan nema kare heywana xwedî bike. Buha bûye, yên buha bûye, tu çi karşılığı, tu çi tê tişkî ew çita buha bûye. Ka îro wek zêr e. Tu çawa zêr dikir tê kayê jî bikire.